Bayîq hevpeyvîneke wî ya dirêj hebû li gel rojnameyeke erebî. Di wê hevpeyvîna xwe de behsa gelek mijaran dike. Yek ji wan mijarên ku di hevpeyvînê de dirêj li ser axifiye rewşa Rojavayê Kurdistanê ye û pêwendiyên Kurdan e li gel hikûmeta Sûriyê. Hevserokê KCK Cemîl Bayîq di wê hevpeyvîna xwe de behsa Rojavayê Kurdistanê dike, bi dirêjî behsa Rojavayê Kurdistanê kir, got, PYD li ser bingeha felsefeya Serokê PKK Abdullah Ocalan hatiye avakirin û weke her partiyeke din kesek nikare wî hesabî jê bike. Çima di bin tesîra PKK'ê de hatiye avakirin? Bayik di wê hevpeyvîna xwe de wiha dibêje. Tu pêwendiyeke organîk di navbera PKK û PYD de tune ye, yanî PYD ne endamê PKK ye dibêje. Her wiha diyar dike ku berî hemû serkirdeyên berê, hemû serkirdeyên HSD endamên PKK bûn, lê niha Kurdên Rojava bi xwe biryara xwe didin. Her wiha got pêwendiyên PKK li gel Serokê Sûrî Hafiz el Esed û malbata wî gelekî germ, gelekî xurt bû. Nabe, dibêje, nabe em li dijî Esed û Sûriyê derkevin. Her wiha got, ji ber Rojava Beşar el Esed li dijî me helwesteke nerênî ne baş stand û hêvî kir ku Esed helwesta xwe li hemberî PKK biguhere. Her wiha dibêje, tu caran me pêwendiyên xwe bi Şamê re qut nekirine. Û got, Em dixwazin rêveberiya xweser û Şamê li hev bikin. Her wiha dibêje divê sîstema le merkezî ne navendî li Sûriyê çêbibe. Û diyar kir ku Tirkiye naxwaze Kurd û Şamê li hev bikin.